Luksemburgê. Hunermend hemî xwedan hest in. Lê hunermendek bî tu hemî jiyana xwe te li Kurdistanê borand bîtin û li kolanên Dihokê û digel van hunermenda û van hevala û van dosta tu mezin bûyî û rewşeka dîya wisa ciwan tu dê ji kî ve înî. Ev rike min got lê bû hunermend Nacî Ehmed li salên hefteya de xizmeteka baş kirî û nûke jî her helkeftek çêbîtin Nacî Ehmed xwe lê dikete xwedan. Ev hunermendê henê jiyana xwe hemî li Kurdistanê borandiye. Eger gotba min Nacî hatiye Ewropa, bi rastî jî min çi cara bawer nedikir. Hat û tam kire Ewropayê û tam kire xerîbiyê. Walla teyregê xerîb, walla teyregê xerîb ev rike em li Luxemburgê ku tu bibînî niha mamoste gelek hêj e. Silav rê silav. Dergehê we bi xwe qotî nezgorî. Sihet çawa ye? Sihet çawa ye? Baş qurban. Qurban serê te bim wey teyrekê xerîb teyrekê teyrekê xerîb. Erê wala çal Tu dibînî dinya çilê hatî. Yani lazim e min neke tu kolanên Duhokê dî ba. Çend jê xerîb bûyî. Çend jê xerîb bû. Ax Duhok. Ax Duhok ax Kurdistana şirîn. Por spî ba pirça min weriya Dilê min pir bûye ji derd û xemayê Hemî ji derdê vê gurbetê Ax ax welayê Sebr û hedara min nemayê Hemî ji derdê vê gurbetê ax û welayê. Tu dibînî jiyan ya çi lê hatî. Dema min acî dîtî kul û derd wisa ji çava weşand. Giriya wî jî meyîna lê bi rastî jî ev hunermendê tu sa bê welat naqedîne. Çi bijî me te? Kurdistanê ha? Ne ne mehela Qereça. Mehela Qereça. Ez nod me Ewropa xirê. Allah gelek gelek. Mirov gelek cara dikete pap çima bes çima Ewropa ya can e bes ya bê sebr e. Mişkile çi ye heçî nedîtî nizanitin yanî xerîbî çi ye û şinî çend bajêrê mirovî li ber mirovî şirîn bit welatê mirovî li ber mirovî şirîn bit. Çavê te tar bin. Çavê te tar bin ez qurban. Şeş sal e war bîn min dayî bavê xwe nedîtî. Ez gorî te bim. Tu hunermendekî û tu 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 zanî em çend heştet kê lema me meviya te bibînî. Û diyar kim bo cumhurî înşallah stranê da yanî ka ez çend ji Duhokê xerîb im an çend yanî ez ji welatê xwe xerîb im. Gelo heye careka dî berî bimrêm çavêm welayê jî bibîne. Silav û rêz silav mêvan bû hatin mêvan bû hatin. Maşallah maşallah selam aleykum dost mamê Suzan çawanî ez va xêzanî ez mirovêd min in ez qurban mirovêd min in ez şanaziyê mirovêd xwe bim çawanî başî çe çêkiriya dost mamê îpraxin ez gorî îpraxin ha seyda înan seyda înacî înan deh înan deh yê merd ez gorî xêzan hindekî li wêrî ez tişim xişkê tu wê yê li Almanya birayê te yê li Almanya belê Bes her Kurdistan. Belê. Ha? Gelek sax înşallah. Kêf ke mamosta. Lê tirşkê xwe tirşkê ha. Ya ji xira nexweştir ew e dema tu tevêrê jî. Heke bo nimûne xêzan heft kes bin ya bi zehmet e heft kes hemî li malekê de bijîn. Kurê wî bo nimûne na wê heyne li Almanya. Hindek li Kurdistanê, hindek jî li vêrê. Jiyan gelek vêrê ya bi zehmet e. Kurekê min Almanya Helaqe li wê li gel pismamê dixwe wan ha. Rastî jî nexweş yanî xwe kurê min vî mezin jî bî tevke mirov rojane nebînît defte nebîtin. War bîn eve şeş sal borîn wekî min got dîte yanî ne min Kurdistan dît û ne min deybavê dixwe dîtin û ne min zarokê dixwe bîtî. Îja ji vê yekê min stranek çêkir ax ji derdê xerîbiyê min ev çêkir yanî zarozê çik min wenda kirin yanî em sê dewleta belav bûn. Bi xêzaneka biçîk jî ne mezin jî. Xêzaneka biçîk mesela em sê dewleta belav bûn. Hind li Kurdistanê, hind li Almanya û hind li Luksemburg. Yanî ji vê yekê min gelek qehr û êcizî xwarin. Û taybet ew du salê ewilî ez û kiça xwe û kurê xwe li vêrî mesela wekî dibêjin ez bîme day jî bîme bav jî yanî. Digel wan de. Yanî çikî çi emrê wan gelet biçik bûn. Viya bin ez terbiye dikim û viya ez xudan kim, viya ez rakim mesela. Her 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 weko bab jî bî û weko dey jî. Nefs jî bi xwedê yanî yanî min çi cara di heyata xwe de min şoleke wisa nekiriye. Wekî dî min bi saza xwe xwe mijîl dikir straneka xerîbiyê, straneka dilkulba, straneka yanî ez stranên min xir hezîn in. Bi seraheten bes çi bî xir karê Facebookî min dikir. Gelek alemê ez nedîtim, gelek alemê belkî ez hêjta nas nedikirim. Heke Xwedê wekî dibêjin ez sax bim gehiştime Kurdistanê ez CDyekî çêkim ji wan stranên min çêkirîn vêrê. Gelek baş e. Huner vêrê stûdyo li cihekî, wênegirê li cihekî, muzîkcanê li cihekî. Gelek bi zehmet e. Yanî vê çi ne çi ne yanî tu nêzîkî bî sî wereqa sar bikî heta tu bişê vê stranê dirust bikî. Bedil hat û çûn e. Bes eva hat û çûn e yanî. Vanî tu zanî şûlê Ewropa çawa ye yanî. Por spî ba pirça min weriya Dilê min pir boye ji derd û xemayê Hemî ji derdê vê gurbetê Ax ax welayê Sebr û hedara min nemayê Hemî ji derdê vê gurbetê ax welayê. Li gurbetê min hal nîne Şev û roja min alîne Li gurbetê min hal nîne Şev û rojê min alîne Gelo heye careka dî berî bimrê Çavêm welayê jî bibîne Gelo heye careka dî berî ez bimrê Çavêm dihokê bibîne. Seyda we çira hewl nedayne li Ewropa bo nimûne tu klîpeke çêkî yanî tu ji wan kesan tu klîp maş mêj dinî. Rast e min şolê klîpa nekiriye bes ema wekî dî şolê stranê gele min kir di Ewropayê de. Dibê wekî dibêjin van çend sal e te li vêrê. Kurdên me hîn vêrê taybet vî bajarî taybet Luxemburg hîn bo nimûne çawa ne gelê ku tu dîtinê hewe hevpeyvînê hewe dîdarê hewe çawa ne? Walla em wekî dibêjin çend malek in yanî teqrîben pê şeş malek in. Wekî kurdê Dihokê ne yanî bi seraheten yanî em çine sefreke em pêk ve diçin meselen an wekî dibêjin xweşiyek bid nexweşiyek bid ev em em yê pêk ve. Em ê ku du dibînî seredana yê ku du dikîn meselen ev e ne yanî wekî dî em yê dî seredana wan nakin yanî çikî nîne kêm in gelek. Dayê xerîbî pir zor e û zehmet e ey mirov gelek jar û bê rûmet e. Axa welatê min tenê cinnet e Qeda bikevê di mal û milkê dinyayê. Şev û roj lê min bûne ye wek sala Ciwan bûm ez kîrê me mîna kala Lê meyxana çend ez vedixwim peyala Serxweş nabêm tu ji dilê min. Heftê du hefteya carekî însanên tirî nexware pey van na. Wala bi hemî bi şol in. Hemî bi şol in û wekî bijin spêdê çine şolî çû bi şev bêne. Wala dêka dêka layê tu jî şol kî. Xwedê pa hinde cara jî çim. Hikmeta wî malê ji mirivî venabin. Girînê çi şol kiriye? Xwedê girînê gelek şol kiriye. Rastî? Ev îpra xwe bê serûberî tu nevê çikî sed ev ev badana wa xelet. Ne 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 ew Wallah. Can yet min in. Yet Tirkî yet min in. Wallah. Ew yet min in. Yet min hema îpra xwe min çekê eseke. Şerta me. Şerta me ez gorî. Spêda we xira baş bît. Em ê Luxemburg. Em di rabin têştê xwe koko werin têştê werin di werin tu kan nîno. Ka di werin werin ne xalê ez gorî. Di werin werin têştê sana xoş e. Xefsa xefsa xoş e têşt. Mane Belê belê. Belê wala gelek. Çi çêkiriye hewe ev xirweyê çêkirin. Hênî ma da penîr neye ve êdî xirweyê çêkirin. Çend xoş e çend xoş e. Erê erê de. Dema em biçine cihekî û li wî cihî heker ew cih yê kurda nebîtin an ku çi kurd wêrê nebin û ne kurd bin ew kesên dev me hazir. Em radibîn behsî kulturê xwe dikeyn, behsî xwarinê di xwe dikeyn, behsî şehyanên di xwe dikeyn. Hîn zanin ku kulturê me kurda gele gelekî ciwan e. Lê ev rike hindik li Ewropa dijîn, bi rastî jî kar dikin da ku ev rike kulturê me kurdan li hemî cîhanê û li hemî dinyayê belav bît û xelk bibînin. Ey maşallah wey maşallah. Ez ê piçekî wisa xwe sist û xaf bikem ala esasan xwe şidiyayê bikem bes qata min ebed nava kolana elvara temayekî tu bînî qatil ber tiştê wisa yan midîrê kompaniyeke ez qurban yan xudanê benqê ye ez xudanê çi tiştan nînim pêşkî helo hey hey gelek baş e vêrê fransî taxivin hîn dizanin fransî taxivin û luksemburgî taxivin em di nûke berev hindek kurdên me yên kobanê çîn ev kurdên me yên kobanê grûpeka kurdên me yên rojava ne ji bajêrê kobanê ne bajêrek gelek gelek ciwan û şirîn e bi rastî jî em gelek heş xelkê xwe yê rojava dikeyn lê bi hevkariya wan digel kurdên me ên bakur ên başûr karên ciwan dikin dest xweş bi wan a ên çawan in baş in Hay maşallah way maşallah çawan in helo. Halo cîran, çi dibêjine cîran al verê? Vezîn. Vevîn? Vezîn. Vezîn, halo. Merci beaucoup. Çawan in birayê min? Gelek bi xêr. Navê birayê min bi xêr? Xelîl e. Xelîl e. Abdû ye. Abdû. Wey navê wî Xwedê xwe navê wî xweş e. E û? Bozan. Bozan. Navê te wek gelek xweş in. Hîn çawan in bira? He alayê Kurdistanê ciwan nêzîk be. Alayê Kurdistanê yê ciwan yê ku em şanaziyê pê dibeyn ha. Ji Kobanê ne hîn hemî. Li Luksemburg xêzanek pismam û bira û kiç û kur hemiya xwe kiriye êk, tîpeka ciwan çêkiriye, ev tîpa hene radibin bi çalakiya. Çalakiyên wan jî ew in her tiştekê bi kulturê kurdan ve yê her çar parça diyar dikin. Ev welatê henê ew ê em nûke tê de gele gelekî biçûk e. Wan bi nêzîk ve binyasîn da ku bînerê Kurdistan 24 ev rike bizanin ka ev e çi dikin çi nakin. Ev e dihata babê hewe ye. Çawan in baş in? Çawan in baş in? Çawan in? Ev cilûbergê Kobanê ye. Ay maşallah hindî bînin he kiçên me kurda çi ciwan in. Dûrî welat çawa ye xweş e nexweş e? Nexweş e wele dûrî welat nexweş e zehmet e zor. El virê mamosta na ciwan bû me behsa wê yekê kir hîn vê dimayekê bi çi ve mijîlin kar û xebata we li ser çi ye bo nimûne grûpên me kurdan bûn kurdê rojava digel yê başûr yê başûr digel bakur hîn çawa bi hev re yek du dibînin îro hîn kar û xebata we çi ye hîn çi ve mijîlin? Em mijûl in bi karê kurdî, bi çand û hunerê û bi kultur û folklor. Komeleka me heye, em Newrozan çêdikin, zimanê kurdî fêrî zarokan dikin. Em beşdar dibin bi hemî karê rêxistin û civakê ê sivîl ê Luxembourg û bi hemî kurdan bi her çar parçan em beşdarî Li beşdarî festîvala tan tiştê wanî. Her çalakiyeka bête kirin bo nimûne hîn beşdar in bi navê Kurda. Bi navê Kurdan. Ne bi navê çi parta. Ew gelek baş e yanî bi rastî jî yanî min navê çi parta daxil nabin. Navê partiyan vir em daxil nabin, komeleke me sivîl heye murexes. Bi navê Kurda. Bi Kurdan, navê hemî Kurdan û hew. Bi rastî hemû çalakî hane ku em dibîn li welat gerek in em ji bo muzaharata em radibin ji bo welat her çar haliyê Kurdistanê parçê Kurdistanê em çand û henerê em beşdarî festîvala dibin hemû festîvalên. Bo nimûne fîstevala dema hîn beşdar bin hîn çi beşdar dibin yanî carekê wek bo nimûne xwarinin çi çi. Bi rastî em xwarinê kurdî bi dîlana xwe bi cil û bergê xwe bi hemû tiştê ku dest me heye em beşdar dibin. Bi strana Bi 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 govenda govendên me yên kurda û xelkê Kobanê jî pê gotiye bo dawata û govenda ayne. Belê xelkê Kobanê dawata wan gelkî xweş e. Ey maşallah. Û her wesa û û xwarinê çê dikin û kulturê me kurda nîşa we der. Bi xwedê em xwarinê çê dikin carna hene festîval hene dawet tê nîne lê ema em daweta xwe kurdî em em berdewam dikin. Em kurd hosay ne ez qurban ber deng û baz bêne xwar em direqisîn. Belê. E bi ca pa muzîk hebe de em ê çi bikîn ha? Ha? Zaten muzîka me bi me re ye. Erê dê muzîka we bi we re. Gelek baş e. Çend kiç di gel we de beşdar in Heyfa Xan? Çend kiç in wekû jin? Cara dibêjin pîrek. Gelek jin in wala. Gelek keçê Kobanî gelek in vir. Gelek baş e. Xelkê Kobanê li virê gelek hene. Ew çend mal hene em hevdu nas dikin, darin tên û Yani tên mala mêvandarî çine mala wan darin tên û û tu tama yan ya merdî tu zanî tama çi Evê para digirin dolarekî Em dibê timehî timehî Hîn timehî Na Tu na timehî Pa gote me timehî ye Ma kes navê kes navê ji ez timehim ê cîran zana Pa min gulê bo gotî îroyekî sentekî digirit ew heya wê çaxî berde heya bibe sat îro Na Zehmet e heyfa na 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 timehî nakim. Hey mala te ava. Tiştê ciwan me gelek behsî vê kir. Eva serê rewşenê. Hindek got me gotê poşî hîn çi dibêjinê? Em dibên şer. Şer navekî dijî ku navekî dî cewaz bû. İçqor. İçqor. İç içqor an içqor. Eve içqor eva pêve. Bu bira hem dest xwe kirê. Eve içqor e nuke. Ya dî şe're dibêjin. Ey maşallah gelek ciwan e. Navê navê çi? Qencik. Qencik. Navê tiştê Kurdî taybet pêdiviyên afreta Hindek navê xerîbê tên cewaz in ya ez qurban. Gelek baş e. Demayên van cila çin nav xelkî de. Xelk çi dibêjin? Xelkê Luksemburgî çi dibêjin? Dibêjin ev çi ye? Folklorê me nas dikin Kurdan. Û dibêjin can e? Ay maşallah. Ev ev kroso fîstan in ma ne rewşen? Kros û xiftan. Te xwedê rewşen ev ne zêr e. Min got belkî bozanî bo te zêr çîleka zêrê çekir bixte xazgîniya. Ama tu zanîn dayê. Gelek baş e. Ebdo bi nimûne Dema hîn karekê me yê Kurda xarin bî, govend, dawat bît ha. Nîşana xelkî didin ew çi dibêjin? En xelkê vêrê ji kulturê Kurda hez dikin, dibêjin can e, ne can e. Na na çi hez dikin, dibên can e û folklorê me dibînin, dibên folklorê pir xweş e. Gelek baş e. Fatma cilê û bergên keçayê Kurda çend cûr hene, çend nav hene? Yanî bo min fîstan hene, ne rewşin? Û çi dî heye? Keras xeftan dibêjin. Keras xeftan. Hey, çend ciwan heyî dibînin. Gelek baş e. Ev hûn ke siyasetê te ew şal e mane? Erê şal. Hindek jî bijin dersûk. Nizam em dibên şal. Em dibên şal. Hindek hindek deverên Kurda dibêjin dersûk tu zanî. Bes ev navê dumayê ke te gotî navê çi bû? Şar e îçqor. Çîçqor? Îçqor. Nike îçqor yan çîçqor? Îçqor. Îç îçqor. Hindek caran bo me wek ku program gelek gelek giring e em rêka Rojekê yan du roja dîr biçîn da ku hindek kesa bibîn ew kes gelek gelek giring in bo me. Dema salek yan rojek yan hefteyek ji emrê me biçît. Yan jî saetek em gelek gelek xemgîn dibîn. Em dibêjin hê hê xwezîkên sala çûyî, xwezîkên berî saetekê. Lê jiyan wisa nîne wekî em zir dikên. Hindek kes hene bi rastî jî li Ewropa ne salek, ne du sal, ne sê sal ji gencatiya wan hemî çûye û ta nûke çi ji jiyana xwe nizanin. Spêde baş xwîmorxin. Xwîmorxe, spêde baş çawanî? Zor spas. Bêkes ez li wî cihê ew cihê te gotiye min. Em di çawa yê ku dibînîn? Ema temam e. Teqrîben 20 saniyekê te ez li dexte me. Ji nîka piştî 16 sala mafê penaberiyê wergirt. Mafê penaberiyê da ku bi hewe pitir diyar bikem yanî çi? Te maf nîne ji Holanda bi derkevî. Te maf nîne li Holanda te çi tişt hebin. Badê çikên hemî dergeh li vî biraderî hatîne girtin. Ne ez û ne wî û ne kesê dî ne dizanî ka dê çi li jiyana wî yêt û çi li jiyana wî nayêt. Lê mixabin ev rûke hindek genç me hene gelek gelek bi zehmet hene rastiya Ewropa bi me bêjin. Ku Ewropa ne welatekî wisa ye ku ev rûke em gelek gelek xwe piştrast kên li Ewropa ku ev welatê me nîne. Ez destxweşiyê li te dikim ku tu di wê ciretê ev rûke digel me û gel bînera axivî bêkes xelkê Duhokê ye. Em gelek gelek hez dikin ev rûke Gelek gel bînera rast bin da bîneret me bigehin. Lez kurban. Gelek baş e. Çi arîşa li Ewropa nînin? Ne hezar car elhamdulillah. Min çi arîşa heta nike min çênebûne bû min. Arîşa bi zehmetî çêbûn. Bê kes navê te reş nebûye. Çi car? Hezar car elhamdulillah. Sera şera an sera tiştê madên bêhuşker gelek Ewropa. Gelek inşallah elhamdulillah ew nabit jî. Gelek baş e. Lê çend sala Tu bar dikeyî? Ez Swîd hatime Danîmark, Danîmark hatime Almanya, Almanya hatime Belcîka, Belcîka hatime vê ji bo bûna xatira wan çava. Gelek memnûn, sipas ser çavê me hatî. Da bizanim eve çend sal e tu yê bê îqame? Eve teqrîben nêzîkê bêje 15 16 salan e ez li vara me. 15 16 sal e li vara. Belê. Hezar car elhamdulillah heyva 11 2021 min îqame wergirt. Piştî 16 sala. Piştî 16 sala. Piştî 16 sala Bêkesî şnîka mafê penaberiyê li Ewropayê wergirtiye. Heke tu ser şari'a bî te şor nebitin, meselen te çi cih nînin, hevalê te horîkariya te nakin. Yanî hevalê te carekê te hewînî, du cara, rojekê, heyvekê bes ne 16 sala. Heger birayê te bit jî teb'en te nahewînitin 16 sala li vêrê. Li nav mala xwe de. Çunku li vêrê jî ne wekî Kurdistanê meselen dibêjî çima mala birayê xwe an xîşka xwe. Li vêrê gelek zehmet e. Heger te hevalekê wefadar nebitin, tu gelek gelek bi zehmet jiyana xwe li vêrê bieserî. 16 sala te xêzan jî nedît. 16 sal e taban. Tu wan 16 sala de çi çêbû li Kurdistanê? Ji destê te çûn, te hindek kes bû nimûne. Nûke ez ik ji wan kesa me gelek cara kesin gelekî ezîz ber dilê me çûyne, me diviyan bibînîn. Kurê birayê min ew her du çûn min nedîtin. Ew bo min gelek gelek tiştekî nexweş bû. Eger xwe min cenazeyê wan jî dîtibûya bo min gelek pê xweş bû. Bo nimûne dema mirovê bê îqame mirov mirovî mafê çi nîne? Xwedê teha mafê tramê nîne tu biçe tramê de. Yanî ku wê hesêbê bike. Tu neşê ji vê dewletê biçe dewleta kadî te vê gavkê mesela gelek cara min diviya biçime Almanya, biçime Belçîka. Ez du cara paşî çûme Almanya, Almanya ez girtim ku tem tu carek kadî bê şeş heyva dekene sijnê ve. Wêrê gelek zehmet e. 16 sal emrek e. Nîva emrê mirovî ye. Erê wala. Hema ve nîveka emrê min li vê çi. Gencên me tûşî hindek madê bêhoşker bûyne li vana. Min bi xwe dîtî ez gele ser cadiyê çûm yekê ser şare'ê nivistiye destê wî xirceyê şirinqana ma ha ha dê mirî tên. Min a pisyar kiriye gote min kurd e. Rast e tu zanî ewan însana barî bi xwe nîne. Barî bi jiyana xwe nîne. Ya ji wana ve evrike mesela nexweşî bitin xilas heta mirinê dê nexweşî bitin. Vê hest bi hindê neketin. Ev rike nexweşiya sibayê dê xweşî yêtin. Axivneka can te gote min, te gotî Ewropa bi wan kesa xweş e bitine sefrê bo çawa yanî? Çawa ku tu bêje bo nimûne çawa? Ev têne sefrê mesela gele gele dê heyvekî mî te li vêrê. Mesela dê xwe Bexda te cihê xweş dê xweşiyê bînê li vêrê. Ewropa rastî jî welatî berî çendekeke tu li Holanda hatibaya ser cadê. Belê. Te Holandî dîban tu ne niya spêde bişe te xwe marxin spêde baş keyfa xwe mirvî tina nûke dema me ew ê serê tu wan reş dibînin nûke serê min hema çi pê veyîne ez ser çi nînim em nizan ez kî me bes bo nimûne dema ser reşa dibînin xwe jê dikirin. Rast bişî. Zanî berî hingê ez bi te vê gavkê vê nimûnê ser înim. Berî hingê yanî ku me mirad bû ez laceyekî li vêrê bînim Iraqiyekî mesela Erebekî Kurdekî Tirkekî ez vêrê bînim. Vê gavkê min miradeke min mirad axir Holandî bûn. Vê gavkê min mirad ez Holandiyekî bînim. Xireke bûye loce. Xireke bûye loce. Xoş penabera dikirin. Yani xeletî diya emîn. Em xeletî.